Jidestdana sêriyana Gir Izêr di hemî şerê kontrolkirina Şingalê de bo çekdarên daiş mezintirîn xwesaretî bû. Wek fermandeyên Pêşmerge bas dikin, tenê 28 kîlometr mayne Pêşmerge bigihin êk ji wan bajêran yên ku daiş bi jêderê serekî yê mana xwe dizanît. Ac û Felûce û Hiwêce. Ev cihet meşhûr in yanî tiştekî nû nîne. Ev zor zor meşhûr in ku serçawê dirustbûna îrhabê û berfirehbûna îrhabê û terorîsta ev qezayet ku min navê te we behs kirîn ev e ne. Vêca her çi wextekê ev qezayet hene hatine kontrolkirin yan fişara agirê me û çekê me li ser berdewam bû ekîd dê tûşî şeleleka zor bin li Mîsilê jî û li Til Eferê jî û dê tûşî înhiyarê bin. Sêriyana Gir Ezêr stratejiyeteka taybet bo çekdarên daiş hebûye û ev piledarê pêşmergeyê jî ku hêzeka taybet bi çekên mezin ve cihgir kirîne basê giringiya vê deverê diket. Yanî kes rûyê aborî de giring e bo ew çepelê daiş û hem yê stratejî eskerî jî de bo me jî geleka giring e. Çimkî ew dê Şingalê û devrê berê wê şêwekî baştir hête parastin û me sengirê di xwe qayim kirî jî wê gavê li vê re em ê dimayê em her çi gava ferman bêtin em dê çîn hinde cî dî jî yê dimayê li xaka Kurdistanê em jî wan anahiya Xwedê dê rizgar keyn. Çimkî em nahêlîn heta bostek maye li xaka Kurdistanê dest wan şofîniya de bidin. Pêşmergên Kurdên Êzidî jî li vî cihî çaverê kontrolkirina deverên dîtir dikin. Bes gundê me wek Sîba Şêxidirê û Sikênî û heya lev gundên me mayne. Îşellah nîzîk ne dûr em ê wan jî kontrol kin. Bi sayîta Xwedê, Foca Şehîd Xêrî û Pêşmergê Qehreman. Nêzîk ne dûr îşellah. Diyar e ev mîla nû ye. Çaverê hatina trombêlên bombrêjkirî diketin ta ku çarenivîsê wan jî wekî paşmayên vê trombêla berî çend roja hatî biketin. Pêşmergey dizanî sêriyana Gir'izêr çenda giring e bo çekdarên daiş. Lewma jî dema hêrişa ser Şingal hatiye kirin êkem xala kontrolkirî ev sêriyane bû û bi kontrolkirina vê sêriyanê jî çekdarên DAIŞ'ên Sûriye û Iraqê kirine du kert. Ubeyd Reşavayê Rûdaw, Sêriyana Gir'izêr.